Rojnameya Hurriyet şertên AKP'ê ji bo kanûna çekberdanê eşkere dike. Rojnameyeke Tirkiyê şertên AKP'ê yên desthilatdar ji bo pejirandina kanûna pêvajoya aştiyê û çekberdana Partiya Karkerên Kurdistanê PKK veşandiye. Rojnameya Hurriyet ku yek ji rojnamên herî belavbûyî yên Tirkiyê ye, raporek li ser naveroka şandeya Partiya Edalet û Geşepêdanê, AKP, bo Komîsyona Parlamentoyê ya Welêt veşandiye. Di vê raporê de şertên partiyê ji bo pejirandina kanûnek tekildarî pêvajoya aştiyê têne ravekirin. Li gorî raporê, AK Partî tekez dike ku heya ku hêzên ewlehiyê û Rêxistina Îstîxbarata Neteweyî ya Tirkiyeyê, MIT, çekberdan û hilweşandina tevahî ya Partiya Karkerên Kurdistanê, PKK, û hemî rêxistinên girêdayî vê piştrast nekin, tu kanûnek ji bo pêvajoya aştiyê nayê pejirandin. Di raporê de bi taybetî tê gotin ku divê piştrastkirina çekberdan û hilweşandina PKK'ê bi fermî ji hêla MIT'ê ve were kirin. Şertek din a AKP'ê ev e ku hêzên demokratîk ên Sûriyeyê, HSD di çarçoveya Peymana Dehê Adarê de tevlî artêşa Sûriyeyê bibin. Her wiha, piştî bidawîbûna hebûna vê rêxistinê li Kendîlê, ku herêmeke çiyayî ya Herêma Kurdistanê ye û penagehek ji bo PKK'ê ye, divê destûr neyê dayîn ku ew çalakiyên swê li Bakurê Sûriyeyê ji nû ve dest pê bike. Derbarê hûrgiliyên kanûna bêçekirinê de, rapora Hurriyet rave dike ku kanûna ku tê çaverêkirin tenê endametiya rêxistinê pêkê vedihevîne. Ev tê vê wateyê ku kesên bi sûcên din dê li gorî kanûnên heyî werin darîzandin û cezakirin. Her wiha, kesên ku tenê bi tohmeta endametiya rêxistinê hatine girtin, dê werin berdan û parêzvanên ku ji ber vê sedemê hatine tayînkirin, dê werin ji kar dûrxistin û rewş dê vegere rewşa normal.